برنها یکسر شبو ام وی مجاری بنرخینن میوان مهیه اندام باروی استنبولی پاريزر ارسلان اختار جگه وری مربه و خیراتن برنامه همه دم باش بریز بله گلکی سپاس جبو تبلی بونا و ام یکسر بپرسن براستی جی لترکی روژه وکی گرمه بریارا اكو تقص كرنا اكو وصل سر جهه بهاتي داين كو بتال كرنا تقص بتال كرنا مطلق دبيجن كو جهه بتايبت كونغرياوي سي حشتمين هاتي بتال كرن ريفبرياوي هيانها كو جوه دمه به هاتي البجارتن حموج اركي هاتن درخستن بفيجو شيوازين ها روشك د قوم تركيا روجاوكي وصادركتي پیش قلجدار اولوج نو هاتي سر جهه بج اليه كو بريارين كو محكمه دركتنه ویروشه اون وقت آلین حقوقی اون چواد گرین دست جبرکو آلین جهپی و هانه بگشتی وقت داربه کی سیاسی یال دجی جهپی هاتی پیشخستن دبینن روشه کی وساجی هیه آلیه و حقوقی اون چواد گرین دست ابریار لگوری حقوقی آنها سری اخفتنه دوید مروبی جیتن بریاره کی وساد دیروکا ترکیه دا سیاسی دجی حقوقی لجی نینه بریارek bi destê îstînafê û bi destê dadgehên asliyê li dijî kongreyên partiyan hêj nehatiye dayîn. Helbet dîroka Tirkiyeyê de gelek dawayên dozên li dijî partiyên siyasî heye. Bêtir ji partiyên Kurdan HEP, DEP, HDP û her wiha HDP jî niha doza HDP jî hêj berdewam e wê de biryar nehatiye dayîn. Li dijî wana hemûyan dawa hatine vekirin, doz hatine vekirin lê destê du erkên hukukî. Yek desteya bilind a hilbijartinê yesaka û yek jî bi destê dadgeha makezagonê. Lê dijî wan ji bilî wan her du xwedî erkan çi mehkemeyên dî çi dadgehên dî dozek li dijî kongreyeke partiyekî nevekiriye. Mînakekî vê dîroka Tirkiyeyê de nîne. Çima nîne? Li gorî vê aloziyê de du îddia tên kirin, du îddia tên axiftin. Aliyên li dijî nêzîkî iqtidarê, nêzîkî AKP dibêjin xwediyê darizandina, xwedî erka darizandina vê meselê divêt yek qanûna sivîl bît û heke qanûna sivîl têra neket divêt qanûna saziyan bêt bikaranîn û heke bi qanûna sivîl û qanûna saziyan hat darizandin xwedî erk jî astiye hukukun ne desteya bilind a hilbijartinê ye. İddiaya duyê jî dibêje na karên di derbarê partiyên siyasî de xwedî erk tenê du dadgeh hene. Yek dadgeha bilind a makezagonê û yek jî desteya bilind a hilbijartinê. Helbet îddiaya duyemîn rastî ye. Ya rastemîn ya zêdetir rastî îddiaya duyemîn e. Ji ber ku di qanûnan de û di makezagonê de wisa hatiye nivîsîn. Çi hatiye nivîsîn? Karên malî, karên aborî belkî bibine mijar ji bo dadgehên asliyeyê lê karên navxweyî ên kongreyî yên hilbijartinê. Heket karekê de hilbijartin hebe ên partiyên siyasî de xwedî erk bo darizandinê xwedî erk bi tenê saziyeke ye û ew jî desteya bilind ya hilbijartinê ye. Ev her du îddia di aliyên polîtîkên siyasî de jî tên axiftin. Duh alîkarê serokê MHP Fethî Yıldız ev jî hukuknas e. Cara ewilî twîtek parvekir û di twîta xwe ya ewilî de got di navbera wan her du qanûnan de yani qanûna sivîl û qanûna hilbijartinê de aloziyek heye divêt em pêşî vê baxivin û bêalîma. Îro parvekirinekî dîkir rêzvînar parvekirina xwe ya îro de dibêje na xwedî wezîfe xwedî erk desteya bilind a hilbijartinê ye û ew jî li dijî biryara butlana hatiye dayîn ew jî li dijî wê derdikeve. Ez vê jî pirs bikim eger CHP îtiraz bike di îtiraza xwe de dikare yanî encamekî jê bigiriyan jî bi kîjan ku xwe bispêre hinek qanûnan dikare îtiraza xwe bi encam bike. Valatiye guvêjare de heye. Belê. Birêzbînar esas
parêzerên CHP îtiraza xwe ya ewilî kirin. Piştî biryar hatî tebliğ kirin û gihişte destê Özgür Özel, Serokê Giştiyê CHP. Parêzerên nêzîkî Özgür Özel, yanî parêzerên kevin ên CHP îtiraza xwe li temyîzê, li yargitayê kirin. Lê piştî ku Kılıçdaroğlu dest bi wezîfê kir, ev îtiraz paş vekeşa û ji ber vê jî niha mixabin êdî encam nayê standin ji bo vê biryarê ji ber ku îtiraz paş te hate kêşa. Ez vê jî pirs bikim yekser dema ku dadgeh destwerdanê di nav hundirê partiyeke siyasî de dike bi vî awayî serokatiya wê partiyê diguhere. Gelo ev yek xeteriyeke çawa wê li ser jiyana siyasî ya li Tirkiye yanî ev rewşa ku niha derketî holê bi giştî ji bo pêşeroja Tirkiye di aliyê siyasî de ne tenê di aliyê siyasî de jî bi giştî wê guhertinekî bike yanî di Tirkiye'de ev mijar ji ber ku partiyekî sedsalî yanî CHP bi komarê re hatiye ava kirin û di encam de ew jî xwexwediyê vê komarê dibînin her çi qas li gorkêm û kurtasiyê xwe encam de rewşekî wisa heye. Ez vê jî wisa bêjim hûn ji bo ku temam bikin ku sêzde caran tişta ku tê gotin Kılıçdaroğlu li beramberî deslatê her bin ket. Ket kîjan hilbijartinê jî bin ketinek jiyan kir. Lê dema ku Özgür Özel hat û di hilbijartina yekêmîn de li dijî deslatê partî bi ser xist, tişta ku tê nêrxandin yanî çerçeva ku derdkeve pêş dibêjin piştî ku ev bi ser xist şûn de ev biryara ku wisa li dijî CHP hatî dahîn hinek bi vî rengî tê nêrxandin. Bi rastî jî wê rewşên çawa biguherînin û çawa dibînin? Birêzvînar karê sereke, tişta sereke ya herî mühim ev e ku evlehiya hilbijartinan bê çêkirin. Ji ber vê jî zagona hilbijartinê bi xwe heye û zagona partiyên siyasî jî bi xwe heye. Ev qanûna partiyên siyasî û qanûna hilbijartinê bi makezogonê jî hatiye qawetkirin, hatiye tê parastin ji ber ku karekî gelek mühim e. Vêca niha bi aliyên din, bi karên gelek cuda û bi destên dadgehên gelek cuda mudaxele li CHP tê kirin. Niha gelek tê gotin ku ev karekî navxweyî ê CHP ye, hinek alîgirên Kılıçdaroğlu, hinek alîgirên Özgür Özel hene, lê aliya di camiyaya hukukê de tiştek wisa nîne. Ev li gorî hukukê ne pêkan e ku bi biryara asiyê hukukê serokekî partiyekî giştî a muxalefeta herî mezin Tirkiyeyê ye. Ne pêkan e ku bê guhertin. Ev hemû partiyên ev rîskekî gelek mezin e bo hemû partiyên li Tirkiyeyê. Bo Dem Partiyê jî û her wiha bo MHP jî. Ez ev nêrîna me bi xwe ye ji ber vê rîskê jî MHP her çi qas nêzik iqtidarê jî be, nihat iqtidarê de be jî, ev jî muxalefetê vê biryarê dikin. Ji ber ku rîsk ji bo hemû partiyan derdikeve. Niha min vêga wê ji behsa girtina doza girtina HDP kir, ev doz hê jî berdewam e. Çima berdewam e? Ji ber ku girtina partiyekê divê gelek zor be. Bi qanûnên 2021 û 22 jî girtina partiyan gelek hate zorkirin. Mudaxeleya partiyan jî divêt ew qas zor be. Divêt di rêya di hemû evkên makezogonê de jî derbas bibe. Lê ev biryara hatiye dayîn van rêyane, rêyên qanûnî hemûyan bertaraf diket û bi rêya xwe, bi rêya mehkemeyekî nexwedî wezîfeya vê dozê ve jî biryar tê standin. Helbet ev rîsk bo hemû partiyên siyasî ên Tirkiyeyê rîskekî gelek mezin e. Teriyekî da avakirin tehlike wê mezintir bibe. Yani ev tê xuyakirin ji demên borî jî ve tişta ku derdkeve pêş destlat divê milî de li ser muxalefetê zextê hîn zêdetir wê mezintir bike û destlata xwe hîn wê kurtirtir bike. Tişta ku derdkeve pêş pratikên dawî ev tê xuyakir. Helbet wisa ye. Sibê û rojekê dî heke Dem Partî yan jî MHP yan jî partiyên dî
هەگە سەرۆکێکە وسا هەڵبژێرن یانجی هەف سەرۆکێکی وسا هەڵبژێرن و gelek li dijî iqtidarê ye yan jî iqtidar wî naecibîne yan jî nahewîne iqtidar dîsa dikare mudaxileyekî wisa partiyekî siyasî biket. Ev hemû partiyên siyasî bi vê biryarê û bi vê bûyerê êdî vekirî dimînin ji bo müdaxileyên ji derve ji bo müdaxileyên dadgehên nexwedî wezîfedar. Ji ber wê helbet rîska wê gelek zêde heye. Divê evkê de divê mijarê de partiyên siyasî heme divê bibin yek. Her wiha baroyên li Tirkiyê jî ên nealîgirê CHP ên nealîgirê partiyên siyasî jî daxuyaniyên gelek hişyarî ku bide hemû gelî û bide hemû siyasî partiyan daxuyaniyên wisa dan. Baroya Stenbolê jî, baroya Enqerê, İzmîrê û ya Edene û baroya Colemêrgê ya Diyarbekirê jî daxuyaniyên wisa dan. Ji ber ku daxuyaniyên wan de jî ev aşkera bûn. Em nealîgirê partiyekê ne. Lê hemû partî divêt li gorî qanûnan bimeşin û müdaxileyên li dijî partiyan jî divêt li gorî qanûn û makezagonê bimeşin. Ev bûyer mixabin ne qanûnan û ne jî makezagonê dihewînîtin li derhiqûqî ye. Eşkereyî derhiqûqî ye.